Lezgîn Xelîl, Rêveberê Kompanya Heval a Geşt û Guzariyê ji Qamişlo li gel min e. Kek Lezgîn, bi xêr hatî. Rewş niha çi ye? Yanî heta niha rê girtîne riya çûn û hatinê? Ser çava kak Dibilxwîn, ser çava li sala saxbê te û kadirê Rodawê heme. Ser sera ser çava. Kak Dilbixwîn, Yani ne biryar pê derxistin û ne ji mir gotin û rê girtiye. Tiştî fucaî çêbû. Basê me ji Qamişlo derketin û basê me Şamê jî derketin. Yani niha hûn bi ti awahî nikarin biçin? Esriya Hûn niha bi ti awahî çûn û hatin tine di navbera? Ne bi siyar. Na kak Dilbixwîn na tine. Çûn û hatin tine ye. Aha. Tenê bas, tenê bas yan jî taksî, makîneyê biçûk jî, seyareyê biçûk jî. Na na ka kamil bas û taksî û van çênabe heya ku bi rê girtin nîzamî yanî û ti biryar dernexistin. 10 şirket ji Qamişlo derketin her 10 şirket vegeriyan tilab tê de û nexweş tê de zarok tê de yanî gelek tade şerîkat hebû gelek tade li vî miletî bû. Û kes nizane çima. Ê me cem me mabera me a Kurda ve kiriye. Ji wî alî jî nikarin werin. Kek Lezgîn, ji alî Şamê jî nikarin werin. Ji aliyê Şamê jî hatin li Esriya sekinîn wan vegerandin wa dîsa basê me û rikab hemû vegeriyan Şamê. Aha. Baş e. We qet pirs nekir hûn kompanyeke gelekî mezin in. We qet pirs nekir wê kengî rê vebe? Me pirs kir kes ti bilyar neda me. Negotin got em jî nizanin. Van hewadiza me pirs kir kes nizane. Ême me fikira me me got belkî ji bo întîxabata ye. Întîxabat ciman heye îro û sibe û sê roj întîxabat ciman ême ji şe'b li aliyê hikûmetê. Hikûmetanê. Ême cem me tiştin neye. Cem me vekirî me'ber. Bes ji aliyê wan hat girtin. Çi em nizan tiştî fucaî çêbû yani kes nizane. Aha, aha. Baş e min çiqas bas rojê ji Qamişlo diçûne Şamê meselen basên we û basên din? Basê me 10 şirket derdikevin. Her 10 şirket sê bas çar bas derdixin. Aha. Rê berî ku rê were girtin rê çawa bû? Meselen ji çend saetan hûn ji Qamişlo digihîştin Şamê? Rê baş bû yanî saet heftê sibê ji vir derdikeve heftê êvarî li Şamê ye. Yanî ê ku niha xweş e meşakil tune bû. Aha ê ku niha li Şamê ne kak Lezgîn wê demê asê man. Man asê man wa basê me vegeriyan rika vegerandin Qamişlo Şamê û ê Qamişlo jî vegeriyan cem me. Wa basê me vedigerin. Aha. Hîn negiyanin. Aha. Baş e ti riyeke din tune ye. Tenê riyek hatiye girtin. Yanî tenê riyek heye riya Qamişlo û Şamê? Erê ew rê ye a Tebga diri Tebga Reqa û derdikeve Humus Selemiyê ew ew rê diri Şamê. Riya Dêrê heye riya Dêrê kes nare teban ne me ne heme muşelih in û heme xaseten şirketa me heye gelek şirket. Xaseten şirketa heva navê ser heval e ew fikra wan ê hevala ye. Aha yanî navê hevalan ser e. Navê hevalan ser e dibêje Ereb. Ereb gotine heval baş nas dikin ne ema hev de heval merheba dibêjin. Îcar na dibêjin ev şîrketa hevalan e. Eywa îcar nikan ser ya dêrê herin. Ew şirketê dijî narin. Lem nem emen ew riya dêrê nem emen. Aha. Baş e ew kesên ku meselen bilêt qut kirine û dixwestin biçin perê wan li cem wan man neman. Yanî we perê wan li wan vegerandin perê bilêtan? Bes bigê vir em ê perê wan wan vegerînin. Em perê wan ya ku rê vebû wê rojek di bisafirin ti mişkile tune bîtaqa wan va rê ye. Aha, aha. Ya ê ê ku dixwaze perê xwe vegerînî vegerîn ti mişkile tune. Baş e kek Lezgîn gelekî spas hêvî dikim rê vebine dizanim yanî xelk ji bo gelek sebeban diçin Şamê ji Şamê jî xelk têne Rojavayê Kurdistanê Qamişlo Ev rê girtina rê zerareke digihîne we, zerareke mezin wê bigihîne we eger rê were girtin berdewam be? Ta zerar gelek wê bigihîne me. Şev şerîkat hemû bisekinin. Nexweşiyê me henin, tilabê me henin. Xaseten ev tilab ê ku ana bekelore necihên wan xwe bisecilînin camia. Hemû va vegeriyan. Ka wê çawa bikin? De hêvî dikim ev pirsgirêk çareser be mala te ava. Her tiştek çêbû kek Lezgîn xeberê bide me em ê belav bikin. Lezgîn Xelîl, Rêveberê Kompanya Heval a Geşt û Guzariyê ji bajarê Qamişlo.